Rizgarkirina Şedadê bi awayekî fermî hat ragihandin. Roja înê 26 Sibatê de fermandariya giştî ya Hêza Sûriya Demokratîk Qesedê li bajarokê Şedadê kongerekî çapemenî li dar xist. Berdevkê Hêza Sûriya Demokratîk Qesedê Talal Silo daxuyanî xwend. Tê de giringiya û encama rizgarkirina Şedadê anî ziman. أطلقت قوات سوريا الديمقراطية بۆ ڕێزگارکردنا هەرێما شەدادê li başûrî Hesekê di êvara roja 16 meha duduan de Hêza Sûriya Demokratîk operasyona Xezeba Xaburê da destpêkirin. Operasyon bi bejdariya hemû hêzên me û li kêleka wan Hêza Asayişa Kantona Cezîrê û Hêza Erkê Xweparastinê û Hêza Parastina Civakî jî hebû û bi piştivanî ji balafirên koalisyona navnetewî dest pê kir. Bi serkeftina me Wilayetê Berekê ya got Daişê ragihandibû medawî lê anî. Rêzgarkirina Şedadê riya di navbera Musul û Reqayê de hate birîn. Di berdewamiya axaftina xwe de birê Silo serjimar û encamnameya operasyona Xezeba Xaburê eşkere kir. Di encama operasyona Xezeba Xaburê de herêma guhatiye rizgarkirin bi berferehiya 10400 kilometrên çarkoşeyê û 315 gund hatin rizgarkirin. Her wiha 375 terorîstên Daişê di encama operasyona Xezeba Xaburê de hatin kuştin. Her wiha 9 çekdarên Daişê dîl hatin girtin. Hejmara şervanên Qesedê yên gojiyana xwe ji dest dan 20 şervan bûn. Her wiha hejmareke mezin ji Cibelxane û çekên sivik ketin destê şervanên Qesedê. Rizgarkirina Şedadê bandora wê li ser hêza Daişê pir hebû û derketina wê ji Şedadê wê pir qels dike. Ji ber got Şedadê dikeve li ser rîya navbera Musul û Reqayê û ew rêniha kete destê şervanên Qesedê. Zana Umer dengê Amerîka Şedadê.